Lavîn, Lavîn Azad, keçeke ji Efrînê ye lê li Hewlêrê li vê derê ji dayik bûye. Niha tevî malbata xwe li Kanada li bajarê Toronto dijî. Zarokeke 5 sal û nîv in temenê wê, navê wê Lavîn Azad e. Lê ew niha êdî top modeleke naskirî ye li Toronto li Kanada derdikeve defîleyan û xweşikbûna xwe nîşan dide. Xweşikbûna wê jî bala kompaniyên cil û bergan kişande ser xwe. Yek ji zarokên herî ciwan e li bajarê Toronto. Ji nava gelek zarokên ku bûn cihê balkêşiya kameramanan Lavîn yekem derket. Niha kompanya Pat Pat ya modelên zarokan girêbestek li gel wê çêkiriye, ew ê wêneyên Lavînê belav bike û wê bibe ser stêca defîleyan cil û bergan nîşan bide, her wiha wê salekê jî kincên wê belaş jê re bişîne.